Eşîr ji me re dibê mila mesele. Eşîra me ji vê dewê jê re dibê kumnexşî mesele. Navê me Ahmed e. Îcar ez çawa bêjim emrê min der dorê 13 ez hor kanim bêjim yanê 13 14 nebûbûm. Ez pir aşiqê bilûrê bûm. Ez bi zarotiya xwe 13 14 salî ez kanim bêjim ez elimîm bilûrê. Ji dengbêjiyê, ji bilûrê, ji tembûrê min hez dikir. Lê ku zêdayî min xwe dida ser bilûrê. Min zêde bilûr hez dikir. Her kesekî kesek yar e, ê me welat yar e, kilamek hebû Xelîl Xemgîn digot. Ê min jî bilûr yar e. Ez ji bilûrê gelekî hez dikim. Lo bi Xwedê min serê xwe bêşanda, ez dibêm qey muzîk jî mikanîbû me yê bilûrê lê xista kim me xwe bêşanda. Mesela bilûr melcem pez, bi rastî melcem pez bilûr me dest pê kir. Bilûrvan hebûn yanê êk zane, êk xweşik lê dixistin, em ji wan dielimîn. Destpêka min cebelî bû. Bi hawê govendê ewil me nizanîbû. Çend delal me zanîbû, me digot delalê qirşa. Hineka digot delalê diyara, hinka digot delalê keçika heta. Min li ber malê nik ji êmlik de xist, ew afirê heywan me pê ka dida heywî. Min ew qul kir min kir bilûr. Îja birayê min ji min mestir li vira cîranê me hebû gund em dibê şûrik. Dere wira dibê loma Ehmed dibê bilûrê lê dixe Ehmed elimî bilûrê. Dibê lê wela apê Ehmed Ehmed bilûrê lê dixe lê ki bilûra wî nigê êmlig e. Dibê wele bilûrek me vay heyî. Bilûr hebekî dî jî ji vê bi kintir bû. Va rengê wê reş ew hinekî wa em bêjin şîn xwanê dibû. Ê bi xwedê çaxa bilûr ji min re anî destpêkê de min çi lê xist me bi cebelî me bi cebelî dest bi bilûrê kir. Lo bi xwedê hema ez dibêm ez elimîm her meqamî wek hezkirina min zêde zêde li ser bû. Xebata min li ser bû. Yanî muzîkek di televîzyonê de derketa min digot ez vê hela ka bilûrê ez jî Ez zanim lê dim, eniza lê dim. Lêk bilûra me ewil ev bû. Tedî hinek di ciwaniya xwe de ji hev du hez dikin. Hezkirina min jî ser bilûrê bû. Ez eşqa wê çawa fire bikim ez hewqasa zanim. Îro qîz û xorta ji hev du hez dikir min dil negirt yanî belkî di bernameyê de gotina min hinkî bire biborînin. Bi rastî jî min dil negirt yanî hinek te dî aşq bûn ew bûn bi rastî en nebû. Ez keskê naxapînim derwa jî li kesî nakim şukur. Eşqa min sade bilûr bû. Te dî hinek kilamê kurdî de dibên her kesekê kesek yar e ê min em bibêjin gundê min yar e ya wextê em bêjin welatê min yar e. Em mere kani wer bêjin. A ê her kesekê kesek yar e ê min jî ji min re bilûr bû yar. Û aşq ev bû. Ez çawa bêm gava bilûr tê bîra min te dî ka em cana cixarê jî dikişînin. Bilûr ji wê cixarê evzeltir e. Bilûr ji wê cixarê şîrîntir e. Bilûr kilamekê ez gudarî bikim gava ku ez bilûrê lê dixim ez dibêm qey ew kilam min bi zimanê xwe bi lêvê xwe bi devê xwe min ew kilam bi kar anî min gotî. Ew qasa bilûr eşqa wê ez wer zanim. Bilûr pir xweş e. Yani ez bawer dikim bi ruhê însana re yî bilûr û êk zanibin tabî. Lêk ê hez bikin jî ser çava hez nekî bilûr ruhê wê kurdî ye. Em vê dubara me ev. Ruhê bilûrê kurdî ye. Ez kanim du denga lêxim. Bilûr sê deng e. Bilûr sê deng jê derdikeve ha. Dengekî qalind e, dengekî orteyî, dengekî hinkî din Em bê zirav dibe, înce dibe. Ev bilûr, îja mana min got du denga, ev bilûra doyî em kanin bi reyê jî lêxin. Yanî ez jî hinekî li ser nota min xebat kiriye ha. Nota hinekî hindikî wî min nas kirî pir hindik. Hîn jî jê hez dikim. Ez dibêm ez hîn jî bilûrvanekî rind weke Egîtê Cimo ez bibînim ez jê bielimim. Bilûr bi nefesa îsan e. Bilûr weke dibêjin buhar dibe yanê bi tirkî dibê buharlama dibe. Em çawa bêjin di bilûr av bi devê merî dikeve, girêz çêdibe heşa. Gava ke ew girêza minê ez bêm belkî ez ê deh saeta jî bilûrê lê dim. Bilûr bi lêvayî. Bilûr bi lêvayî. Îro em her konsêrekê ez bi dirana jî wê konsêrê ez ê wê bi kar bînim, bi lêva bi jî ez ê wê bi kar bînim. Lê ji lêva ji dirana min zêdetir li ser dirana bilûr bi kar anî. Û Xwedê a me bilûrê xist hetanî anha. Em hîn jî lê dixin. Xwedê çûme bernama jî, çûme daweta jî. Cîranê me ne hinka gotin bavê te zilamekî wisa bû, tu bilûrê çima lê dixi. Lêk min xwe gudarî kir. Min kesa gudarî nekir, min hêz bi xwe kir. Heta ez diçûm jî ji min re hinekî giran dihat. Çawa giran em bêjin? Min digot gelo min zikê qelbê xwe de min digot gelo eceba ev hevalana dogrî nabê, eceba ne eyb ez vê bilûrê lê dixim. Lê ku bilûr weke me re bêje di tarîxê de Ereba jî lê xistiyê û em bêje Tirka jî lê xistibe, Farisa jî belkî lê dabe, lê ku ruhê bilûrê Kurdî yê. Bire viya jî hevalê temaşevanê me hêja û delal û ji xwe bernameyê ew ê çêbe heval hogir wê pê bihesin. Ruhê bilûrê Kurdî û bi xwedê ji bilûrê gelekî hez dikim. Mesele di nava bilûrê de em delalekî lê dixin, em dibê delalê miya, em dibê delalê pez mesele ew em bêjin heta tevî dibê delalê miya qer. Hinek wisa jî dibêjin. Tirkî de jî dibê qera qoyîn tê derbas dikirin. Bilûr ji pez re jî xweş e. Min pezê xwe eliman bilûrê. Min pezê xwe eliman bilûrê. Ez îro herim nav hinek pezê xerîb. Ez bilûra xwe pif bikim pezê ji min bireve. Ji ber çi? Ew pez ne elimî. Ama pezê ku te eliman bilûrê wê were. Wê were. Aşivanî bilûr esil aşivanayî. Me qasa min dikir nav avê şil dikir heşa. Min xwê tê dida. Min xwê tê dida. Tabî kî pez me dieliman dengê xwe jî ha. Me ban dikirê tiriş, me deng lê dikir. Ew heywan wexta te digot tiriş dihat, destê xwe me berê. Mesela me destê xwe şil dikir xwê ya. Min destê xwe berê dida ber devê wê pezê zimanê xwe davêtê. Boy lezeta xwê heywan jê hez dike. Îja min ê rehet destê xwe baniya bilûrê, êvra jî tabî kî şil li bilûrê xwê pêveyî. Min ê îja bigirta, ew destê devê xwe davêj destê min, devê wê vira dike. Ziman îja me digot